Navê min Sabah Qasim Gargulî. Bi esil ez ji bajara Mêrdînê, Mardîn merkez. Lê heyata min giş li Sûrî, xwendina min li Sûrî. Ez bi xwe mutexesisê restorasyonê ê arkeoloj im, tamîratê ê qitayê eserî. Û şer çêbû li Sûrî û ez hatime vir. Ev îro deh salê min li vir im. Deh sal li vir ti kar bi dest min neket yanî. Ez va heykela çêdikim, ez restorasyon çêdikim. Yanî ev ez çêdikim jî wilo ez sebra xwe pê tînim. Lê terkî ku bilîm winda nebe, ev bilîm bimîne ji ecyalê werin, ji gencê gunih werin, wê ev bilîmê tarîxê xwe nas bikin. Carna ewlo ez rûdinêm ez gelkî diqeherim. Çilo diqeherim ne ji tişkî rê yanî. Ino heyf û xebînetê ev senet bimire. Va meselen vaz li Mêrdînê me îro deh sal ez kar dikim hinek jê ez difiroşim ji bo gepa nan meselen hinek jê dimîne ez dihêlim wek serkî mêvan ma mêvan xerîban tên turîzm tê ji xwe li wan difericin gelkî ez kêfxweş dibim lê yanî ana kes guh neda vî karî kes li me muqate nebû meselen Nebo kam ji te re mektebkî vekin ti oxrenciya bielimînî. Yanî heyf û xebînetê ev senet bimire. Wana meselen deh oxrencî bidin min, 20 oxrencî di zerfa salekê de wexta deh oxrencî cîhatî derkevin wê ev senet berdewam bike.